Birêz Selîm Sadak mêvanê me ye, parlamenterê berê yê DEP'ê, siyasetmedar ku herî dawî şaredarê bajarê Sêrtê bû, niha li Almanya dimîne. Dem baş birêz. Dem baş. Hûn dizanin ji xwe hûn ji nêzîk ve dişopînin rewşa ku niha li Sûriyê çêbûye û bi taybetî jî rewşa Kurdan, Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Gelek hewldan hene ji bo ku Kurd karibin mafên xwe di Sûriyeya nû de misoger bikin. Hûn di vê derbarê de çi dibêjin? Dîmenê Kurdan yê îro hêviyekê bi we re çêdike? Belê, îro dîmanê Kurda, dîmanê Rojava heyecaneke pir mezin, coşeke pir mezin didê me. Ev coşa henê jî xûna şehîda çêbûa, keda berxwedarê gelê Rojava çêbûa. 10,000 xortê Kurda û dostê Kurda li wir de hatine qetilkirin, hatine şehîdkirin. Ez bejna xwe rêzdarî bejna xwe li ber wan tewînim, şexsê wan de jî Tevî şehîdê ji bo mafê Kurd û Kurdistanê jiyana xwe ji dest dayî heya weke îro, dîrokê va sed salê dawî heta weke îro heciya jiyana xwe dest dayî şexsê şehîdê Rojava de ev bejna xwe ji wan re ditewînim, hurmeta xwe ji wan re pêşkêş dikim. Îro Rojhilat kedeke mezin weke min gotî rojek ji me re peyda kiriye. Kedeke mezin çar parça beyayê Kurdî, çar parçeyê Kurdistanê, parçeyê herî kiçik xwe bi dinyayê daye naskirin ku Kurd ne ji bo mafê xwe tenê, ji bo mafê tevî gelê, ji bo Ereb, Turkmen, Suryan û Ecem û her kesê li wir de heyî, wê axê de heyî Ji ber tevî ola canê xwe dana biratîkeke pîroz parêzin. Serketineke mezin pê ketiya heta weke îro. Îro jî ew zilma ser we hatî kirin sed salê dawiyê de zilm, îşkenca û zextê ser we heyî ew rejim herifî çû. Rejimeke nû hatiye. Ev pêşkêşê vê rejimê jî beriya niha hin fransiyonê dî de bûn, niha dibêjin me xwe guhartiya, em ê biratiya gela çêbikin. Em ê em ê tevî gela li vir de qebûl bikin, her kes kê bi kîlmika xwe bê naskirin, lê belê li vir de herî gorava mezin ya Kurda ye. Ji bo xweyî derketina va şehîda, li va şehîda xweyî derkevin, kîmlika Kurda ew a. Ew şey şerê Kurd, Divê Kurd çi bikin birêz Sadak di vê rewşa niha de ku bi rastî hîna metirsî heye li ser Rojavayê Kurdistanê, divê Kurd di nava xwe de çi bikin? Divê Kurd nava xwe de li şehîdê xwe bimne xweyî yekîtiya xwe çêkin. Hek yekîtiya xwe çê nekin, dewreke weke beyna 100 salî fermanek hat ser sê Kurda, Fermaneke dîro li pêşiya Kurda ye. Ti siyasetê Kurda, ti şexsiyetê Kurda benjewendiyê partiya xwe yê îdeolojiya xwe neparêzin, benjewendiyê Kurdî Kurdewariyê biparêzin. Dengê xwe bikine yek, hek har û dengê xwe bikine yek, kan herin daxwaziyê xwe li Şamê jî bêjin, karin li mala xwe de ku yekîtîke xwe ya xwe çê bikin. Li bingeha Rojhilata Rojava Rojavayê de bingeha wê de tevî Kurd alîkariya wa bikin ne hewce hene bertîxe xelkê bertî wa bêjin werin bimne birayê me biratiya me qebûl bikin federasyonî bê muhtariyet bê özerklikê bê em wa qebûl bikin em di welatekî hevpar de jiyana xwe tev de bikin xelkê herê bertî wa heke em yekîtiya xwe çê bikin gotina xwe armanca xwe bikine yek Doza şehîdê xwe bibine xweyî, em ê em ê dinya bîra me bike. Heke em vê nekin, heke em vê nekin, dê weke dewleta Tirk zilmiya xwe dewam bikin, weke firmanê berê hatî ser ser wê wa firmana dewam bikin, yê êrişî ser Kurda bikin, vaqa vaqa destpê tiştê destpêkirî û qizinc kirî yê hemû li boşê herin, Hingî mesûlê vî îşî kî ne yê nikaribin vî hesabî wê rojê bidin. Belê. Kurdên, Kurdên parçeyên din divê bi çi rengî piştgiriya Rojavayê Kurdistanê bikin birêz Sadak. Kurdên Bakur, Kurdên Başûr yên Rojhilat çawa dikarin bihêlin ku li wir ew tiştê heye were parastin? Lazim e divê di hemû bêjin Kurd Hemû çizgiyekî ji rev hane veqatin, birayê hevdona, Hepsoxlê em xwe yê vê axê ne, dîrokeke kûr û dûvên xwe yê vir in. Îro kedeke mezin. Kurd Rojava gihane statûkî lazim e li vir de yê ewil yê Rojava hevdo bigirin, nûka yê Başûr jî, yê Bakur jî, yê Rojhilat jî vê piştgirina Rojava bigirin. Heke ev her çar parçeyê Kurdistanê ewekî bi dilekî zeraz piştgirtin ke xweşin pişta piştgirina Rojava bigirin, sibihî bê şer, bê kuştin statuya Rojhilat jî werê ava kirin. Bê bê kuştin û bê dilêşê mezin heyîna Kurdistana Bakur jî werê qebûl kirin, êdî ti kesê zirta li wan nekê. Lazim e Kurd vê dersê bêje, em vê bêjine xelkê. Em bêjin lê mêzê we Şêx Mahşûq kuşt, we qetil kir, îro felsefa Şêx Mahşûq erdê ye. Şêx Murşîd ji dewsa wî bêhtir yekîtiya dikir. Dêmekî bi qetilkirinê Kurd yek bi yek jî bi girşayî jî bêne qetilkirin, êdî dev ji doza xwe bernadin. Bêjin ey Tirkiye, Ewropa jî bêjê 1800, 1850 kîlometre te sınırê te Kurd hene. Ji Kirkê heya xilaseke Agiriyê vî qasî sınırê te Kurd in. Sınırê te erdê ji xeyn yê behrê em jê din 77%, 78% Kurd in. Tu nikarî dijminiya Kurda bikî. Ferz e te îro êjra ser ser Kobanê te felaket qetlîamek çêkir. Lê tu nikarî dilê Kobaniya, dilê Rojavaya cem xwe bêlê. Tek çareke te heye êdî tu biratiya Kurdan xwazî, tu heyîna Kurdan xwazî. Ti Kurd û ti hêzê Kurda êdî şere netehlîkena. Îro tu dev sınırê Kobanê û Rojava berdê yek eskerê xwe, topê xwe û tirarê xwe û wa sûrhê xwe hemû tirakê hêviya Kurda ve jî Kurdê wî sirrî parêzin. Biratiya Kurda gelekî xweş tu ji me bêhtir zanî biratiya Kurda çiqa xweş e lê belê tu nekuj vî qas te nabê Kurd bigine statûya xwe. Ev êrîş ser wa ne hênceta terorîzme ye tiştkî diye zeqene Kurd negihina statûka xwe nesteyne. Bila Enqere aqlê xwe bîne serê xwe êdî. Kurd herî dostiyek Tirkiyeyê karibin Tirkiye re jiyana xwe bigirin Kurd in. Belê Birêz Sadak Birêz Sadak hûn zanin niha li li Tirkiyê jî hewlek heye ku pêvajoyek dest pê bike di navbera hikûmeta Tirkiyê û Kurdan de. Dibe ku vê hefteyê şandek ji Dem Partiyê biçe seredana Îmraliye, seredana Serokê PKK'ê Abdullah Öcalan. Eger ku pêvajoyek li Bakur dest pê bike wê bandora wê li ser Rojava çawa be bi dîtina we? Miheqeq bandora wê ya hebe. Ez vê dibêjim, niha jî ez dibêjim, ne ku îro jî, ne ku daxuyaniya sibehê jî. Ber ev şixulê sale ji 1999 heya weke da Birêz Öcalan dibêje, rê bine me ji nav Yekîtiya Tirkiyê pirsgirêka Kurdê em çareser bikin. Em neyartiya gelê Tirk nakin, neyartiya Tirkiye nakin. Tiya Tirkiye xwe jî pêşketiye me pêk bênin. Îro ev hêzê dinyayê hemû jî ji pêşkêşiya Amerîka û Fransa û Îngiltere û Almanya de jî îro dilê wa êdî dibêjin mafê Kurda dibêjin heye lazim e Tirkiye va hicûmê nede ser serê wa. Madem kî vê dibêje Tirkiye nav xwe xwe de vî şûnî çareser bikî. Îro hicûmekî êrîşkî bide ser Kobanê Kurdê Kobanê heftîkî dî Birêz Ocalan daxuyanîkî bidê bêje bese vê camê biratîke xwe hev zelal kin. Bi Kurd jî bigihin nasnama xwe nav Yekîtiya Tirkiye bi çareser bikin çi feyda wê êrîşa wa heye? Qey çûn 100 insan kuşt, 200 insan kuştin. Eva heta weke îro şixulê 50 60 hezar Kurd hatiye qetilkirin. Kurda gavê navêtiye, Kurda navêtiye, navêjin jî. Bêje bakirina min tevî Kurda heye, taybetî li Kurdê Başûr. Belê. PDK'nekê heye. Yekîtîke xwe piştgiriya birayê xwe yê Kurd bikin, bakine dinyayê bêjin bav bila xwe ji we vekin, bila ew jî heqê weke tevî gelê diye li ser axa xwe, li ser warê bav û kalê xwe, heyna xwe, statuwa xwe îlan bikin, biratiya xwe nav gelê Sûrî de bijînin. Gelekî spas birêz Selîm Sadak, parlamenterê berê yê DEP'ê û siyasetmedar tu ji Almanya mêvanê me bû. Zor spas. Ez jî spas dikim ev ev bêjeyek ber fereh in saeta Monikayê derdê xwe bêje zeman hindik e. Belê. Înşallah zeman pêş de ji bo tifaqa Kurda ji bo heytiya Kurda em bernewê dî çikin Vê li vir de jî ez Şêx Meqsûd Xeznewî pîroz dikim. Ev keda wî destpêka wî heyecaneke mezin dide Kurda, bakirina min ji bi tûnê seydayê Kurda û rêspiyê Kurda re heye, vê pêşgiriya Rojava bikin, vê naqoqiya nava tevî Kurda de rakin. Saetkî ji berî saeta dî Kurd di warê netew de tifaqa xwe çêbikin. Gelekî spas birêz Selîm Sadak, tu mêvanê me bû. Zor spas.